Sınav temaşevanên wek ku hûn dizanin her heftê roja yekşemê bernameya Panorama heftê heye. Ev bername ji alê rêveberiya Çarpel Medyayê re tê meşandin. Her heftê hevalekî ku di rêveberiyê de cî digire bername pêşkêşî temaşevanên ezîz dike. Îro jî dora min e, ev bername dora min e. Beriya ku ez mêvanê xwe bi we bidim naskirin, ez dixwazim ew êrişa ku li ser pêşmergeyên Kurdistanê hat kirin, ez wê êrişê bi tundî şermezar dikim û ez ji wan pêşmergeyên şehîr ra ji malbatê wan ra sersaxî, sebir û metanet dixwazim û ji birîndaran ra jî ez şifaya xêrê dixwazim. Mêvanên minî vê heftiyê Rêzdar Bedran Acar. Rêzdar Bedran Acar tu bi xêr hatî, sersera serçavara hatî. Xêrê de ve gelek spas mamosta. Serkeftin ji bernamê re dixwazim gelek spas. Mêvanê minî didiya jî kek Orhan Kaya ye. Kek Orhan tu jî bi xêr hatî serçavara hatî. Zor spas kim. Serçavê te neşî her hebin her bijî. Temaşevanên hêja beriya ku em derbasî mijarê xwe bibin, ez dixwazim çend gotina li ser îro bêjim. Niha di sal 1975 Diyarbekir rojek girîng bû. Rojek ku di dîroka Diyarbekir de nayê ji bîrkirin bû. Min xwest ez wî bi we temaşevanên ezîz ra parve bikim. Alparslan Türkeş wê demê di hikûmetê de wek dîgirê serokwezîr bû. Got ez ê herim Moskowaya piçûk. û carna hinek tişt meriv vê weka ku xwedê li hevdîne. Înca roja ku hat Diyarbekir, weka ku îro hatibe Diyarbekir, sivê jî ew pêşbirkên sinavên üniversiteyê hebûn, hemû gencê Kurda vê herêma me tev li Diyarbekir bûn û Diyarbekiriya gotin em ê wî nekin bajê. Ez ji wê demê li Farxînê bûm. Ez ji Farxînê kek muhterem biçimlî em çend heb kek muhterem biçimlî ra em hatin Diyarbekir û em jî ketin nav wan geşedana wê xwepêşandanê. O wala me bi awayekî nehişt ku Alparslan Türkeş were meydana Şêx Saîd û xîtabî Diyarbekiriya bike. Ez dixwazim ew kek serê me de derbas bû, tiştekî ku ez ji bîra nakim. Ez ê behsa wî bikim. Niha di derê çiyê me ala MHP me hanî xwarê û piştî wî polîsa êrişî me kir, me şer kir û em vekişiyan ber bi alê fîskaya da û di wir de em çûn îca di pişt ew mala ordiyê de ordiyê evî da. Di pişt wê da wisa em me got em bifetirin, cav dinê em bifetilin Daqapê, em herin qada şer. Încar wexta ku em dihatin ber bi Daqapê da derê çiyê de yekî riyê wî belkî hebû nîv metre dirêj, belkî hebû 80 salî 90 salî, şalwarekî lê bû û kumikekî li serî wî bû û digot bereynî Mihemed Selewat li wan xin evana kafirin. Ji boî polîsan bû. Zanî ew ticar ji bîra min naçe bi rastî. Min wê demê ema ji xwe ra got min got wala belkî yanê di dema serhildana 1925 da dîsa ew di wî şerê dora Sûrê da ya jî hebe ew roj hatibin bîra wî û divê bereynî Mihemed Selewat lê xin evana kirin. Min xwest ez wan rojan jî bînim bîra êko jiya bûn, ez bînim bîra wan a
ez hêvî darim ku em demekê paş derbas bikin kan îca li mijarê xwe binêrin mijarê me vê hefteyê çin. Belê. Mijara me yekem hişke salî bi rastî îsal baran hindik bariya û erd hişk bû sal pir hişk derbas bû û çandinî genim û her cure çandinî ji vê hişkesaliyê tesîrek mezin girt li her çar parçe Kurdistanê jî girt. Ev jî bawer ke tesîrek gelek neyînî li ser cotkarên Kurdistanê cotyarên her çar parçeyan jî tesîrek neyînî kir. Kek bedran bi xwe jî bi rastî wî wek cotyarekî Kurdistanê dibînim. û ez min heyko min teqefaltiye min gotiye ku ew mêvanê min e ez gere wê vê mijarê bi wî re bînim rojevê ez dixwazim ku cenabê te li Bakurê Kurdistanê û ji ber ku tu li Qoserê dibînî bi rastî binê xetê jî nêzî weye vêga haya we ji binê xetê jî heye gelo li Bakurê Kurdistanê û li bin xetê çawa bû bîçerketin nav genimayîndî çiye rewş çiye li hinek li Diyarbekir me be gelek insan ve xeberda dibêjin li deşta Bismit bi tenê genima ji bo hikayê diçinin bîçerkerin genim yani te em bêjin tenetin kerem kekek bedran tê çi bêjî vî warî gelek spas mamosta bi rastî mijareke gelek dûr û dirêj e mijara rast e îsal pişkayî heye li her çar beşê Kurdistanê jî Kurdistanî jê tesîreke neyînî dibînin lê bi rastî ev piskirêkeke mezin e ava Kurdistanê bi rastî qenaeta min demeke dirêj têra Kurdistanê dikir lê ev serê hinek li Bakurê Kurdistanê ji salê şêstî de hinek jî ji salê hefteyî de ava dibin erdê dimaş xwe ava me serdestî hey bi xwe der diçû ava bin erdê jî cotkarên Kurdistanê bi perê xwe û bi her tiştê xwe ava bin erdê hewla wê di 8 metra di 10 metra de ji xwe derxistin û pompa danîn ser lêvana her gel çûn çû 40 metre 5 metre 6 metre îro li Bakurê Kurdistanê gihaştî 700 metrî dibin erdê de kolandin çê dibe ji bo gavê derxe dengêm tê mamosta erê devam belê belê ev dora 40 salî 45 sala bi vî hawî li beşekî Bakurê Kurdistanê weke Sûrûcê weke hêla Rûhayê û geleke ciyê dinê jî ji xwe ava bin erdê nema
لهلا مردینه و لهلا کروحای لهلا دیاربکر جی ev avhin hey li herge dehere pîr dadikeve û mesrefê wê jî zêde dibe. Weke tê zanîn av wexta tê derxistin bi xwe bermere nikare avê derxi dibe elektrîk be. Ew elektrîk jî ew elektrîka ga ava me li kom kirinin li ser rê erdê weke gapê weke dibe weke mûzirê weke û were herke cêdinê av kom kirine pê elektrîk çêkirinin ew ê elektrîkê jî bi 18 senta diktimal lê mixabin bi 100 sentî 120 sentî jî didine cotkara. Pişta cotkara zaten dibin wê de dişkê. Ca her gidhere ew av jî kêm dibe derketina wê jî zehmet dibe. Weke numune îsal îsal hîn ava genima bû em neketibûn havînê jî pîrên Bakurê Kurdistanê qûmê derdixin ew qûma yani digêje ciyê borî beradanê 200 metre 220 metre nema têrê dikê dibe hînkî din wan borîna bera nav avê de berjêr berde ji bo bikaribe derxe. Herge borî bi jêr de dadkeve mesrefa elektrîkê qat du qat zêde dibe li ser cotkara zêdetir dibe mal. Ev problem heye. Hişkbûn weke te got ne tenê li Bakurê Kurdistanê weke te kerem kir li her çarbeşê Kurdistanê jî ev hişkbûn dewam dikir. Lê weke tê zanîn siyaseta dagirkeran li Bakurê Kurdistanê avê digirin nadi Rojavayê Kurdistanê tu dev ji çandiniyê berde bi rastî gelek bajarê Rojavayê Kurdistanê ava vexwarinê jî pê de nakin. Rewşek wiha ye. Kek Orhan jî wê bizanibe li Başûrê Kurdistanê jî dagirkerê İranê li ser Başûrê Kurdistanê avê digirin bera nadin Başûrê Kurdistanê jî li mesela elektrîkê û çêkirinê mesela avê de dikeve zehmetiye. Yani ji xwe mekarî vaya em ji bin sistema wanî dagirkerî me yê welatê xwe azad bikiraya a herî gorî me a em bigêjinê û çare ev lê îro ew yani bi destê me ne em nikar wê bikin. Li Bakurê Kurdistanê tiştê ez dizanim û o gerek bide ava gapê rojek berî rojekê dibe ava gapê li Bakurê Kurdistanê bigêje cotkara. Eger negêje ji serê sedî 30 40 20 cîna 20 tên ew ê koçberî çê bibin. Weke te got li tenê li qezake biçûk li dêrikê 235,000 tonim îsal bîçer neketî nav. Îja dibên dikin ka niha ew zadê gibaran lê neketibe o serî nedabe ew cêk heftê de çê dibin dibên kumik. Ew kumik nekeve nav kayê qîmeta kayê jî nabîne ka pûş dibe pûşbûnê re heywan jî istide naxwe. Ev tesîr tabî wê li heywana jî bêkirin. Yani Kurdistan ji xwe di tevayê de sanayî tune pêşdiketin tune li ser Bakurê Kurdistanê pirê wê li ser du hêlatê xevitandin. Pirê wê jî Ruha, Entap, Merdîn, qismekî Diyarbekirê, Sêrtê, Şirnaqê, Heqariyê li ser hinek li ser rêya Başûrê Kurdistanê ye êdî jî bi zîraetê ye. Ji xwe wexta zîraet ne bi rastî tesîr wê jî bike wê esnafa jî bike wê li her tiştê bike. Yani ez wer difikirim tiştêk em bikin û em karibe bikin em bi pir bi zû em dereng nekevin her derengî mesela do çend heb cîranê min koç kirin. Cîranê min li Qoserê koç kirin. Tiştek tune ye ew ê herin hinek çûn çene qala hinek çûne Bursayê. Ew ê veya her dest pê bikin. Yek çare îro heye di hundirê salek sal û nîvekê de dibe di serî de siyaset û rêxistinê Bakurê Kurdistanê dibe giraniya xwe bidin vê
karibin zore bidine karibin kap rojek beri rojeke bigêje axa Bakurê Kurdistanê û ahlê gelê Kurd û ew kesê li ser axa Kurdistanê dijî karibin debara xwe bikin û karibin pêş dikevin û karibin li ser axa xwe bimînin. Ana rastî koçberî li devê derî ye. Anha ez karim vê bêjim eger pirsine we hebin ez karim dom bikim. Spas. Gelek spas Kekbedran. Hêvîdarim ku siyaseta Bakurê Kurdistanê van peyamên te bide berçav. Belê Kek Orhan te li Kekbedran godarî kir. Em zanin ku tu jî li Başûrê Kurdistanê dibînî. Gelo li wir rewş çawa ye. Min wê rojê televizyonekê da godarî kir yan jî min di rojnamekî da xwend vêga nayê bîra min digo li Iraqê yanî Iraqa Bexdayê li wirê salê 200,000 donum erd dive çor. Li Kurdistanê rewş çi ye? Başûrê Kurdistanê. Dengê xwe veke Kek Orhan. Dengê te girtiye. Wekî hûn jî dizanin Kurdistana Başûr ji alî genim de meşhûr e. Jêre Ereb bi xwe jî dibêjin genimê Kurdî. Belê. Yani erdê Kurdistanê seda dikarim bibêjim heftê pênc heştê wî bo genimê dest dide û xelkê jî genim datîne. Fakat ev 14 sala lêra me vî 4 salê paşî min taxîb dikim. Yani salekî zor baran tê tovê genimê dibine erdê de tipata genim çê nabe. û ev 2 salê paşî jî bi rastî baran kêm tê carê dî genim çê nabe. Belê îsal ji par jî xerabtir e. Par li gorî îstatîstîkê Wezaretê Kiştûkal milyonekî û 100,000 ton genim înabû û karim bêjim ev genim ne tenê bo pêwîstiyê Kurdistanê bo pêwîstiyê Iraqê tevî bû. Çimkû wekê dî li erdê Iraqê genim nayê danîn. Genim tenê li Kurdistanê tê danîn û beşekî jî Musul Kerkûk jî daxil e. Yani li va mintiqa genim çê dibe. Wekê dî li Baxda û li Basrewan de re genim çê nabe çimkû zor hişk e û genim jî xelkê danayîne. Di van de re tê. Baz îsal dewrûberê 600,000 ton tê texmîn kirin. Ew jî qismekî wî yê zêde ew erdê ku av ye. Li we erda genim çê bû. Wekê dî genim çê nebû. Yani yek bi yek jî çê nebû. Nexwe normalê erdê Başûrê Kurdistan de ji yek heta 20-25 sî jî genim dide. Fakat îsal ji ber ku bi rastî baran kêm bû seda pêncî ji sala çûyî kêmtir hat. Fakat milyonekî 100,000 ton be jî 600,000 ton be jî carek dî yani wekî vî genimê bistîne nirxê wî biçendiye wê çî wext berê vî genimê bê dan hê nediyar e. Wekî hikûmet di mangê di dua de sehrekî eşkere kirbû ku wê 610,000 dînarê bistîne. Fakat Wezaretê Ticaretê dibe 506,000 ancak ez karim bidim. Wê de müşkilekê heye. Yani hê nebeliye. Kî wê vî genimê bistîne bi çî Kek Orhan seherî gotina ji bîra neke ji bo ku mesele ve ez dixwazim pirsekî biçûk bikim. Tekela genim û stendinê di destê
herêma Başûrê Kurdistanê da ye, hikûmeta Başûrê Kurdistanê da ye ya destê Bagdayê da ye? براستی سایلو yani ciyê ku genim lê to bidikin li hem mintiqê dawek heye hem li Hewlêr heye hem jî li Silêmaniyê heye. Sehrê genimê yê ku diyar dike hikûmetê Bagda bi xwe ye û hikûmetê Bagda bi xwe teawûd dike ku wê genima bistîne. Feqet sala çewî ji milyonekî û 100,000 tonê 309,000 ton genim kiriye. Az tiştekî dî kirînê wî sehrê wî cuda 4 sal berê genimê 4 sal berê kodana hikûmetê Bagdayê hêjî pereyî nehatiye dayî. Yani cotiyar bi rastî li Başûrê Kurdistanê îşan zor zehmet e. Yek carna baran nayê, di do carna baran tê tov di binê erdê de diriza. Eger baran û tov baş be jî carê dî genimê wan ya destê wan de dibîne ya bi sehrekî kêm diçin hinekî meqawûl çêbûne yani hinekî mutehî çêbûne ew bi xwe ji cotiyara distînin û eger genimê wan bê standin jî perê wan salekî di 2-3 sal texîr dibe û carek dî ne diyar e wê kengê pereyî bistînin. Yani problemekî wisa problemkê mezin heye li ser cotiyara li Başûrê Kurdistanê. Gelo haya te qe ji Rojhilatê Kurdistanê heye li wan dera tê xeberdan an min xwast ez wî jî tiştehî bikim. Bi rastî wekî soran bêjin natwanim tiştekî di wî babetê bêjim. Belê ez bawerim li wirê jî sîstemên dagirker li her derê dişihibin hev bi rastî. Belê temaşevanên hêja em zanin ku ev sîstema dagirker welatê me bi rastî bihişt e. Yani ava me pir e, petrola me dert e, zengîniyê welatê me gelek e. Lê em di nav wê zengîniyê da em dibin koçber. Em ji welatê xwe zarokên me, gencên me lê dixin diçin metropolê Tirkan û li wir dixebitin û bi em bêjin ücretekî pir piçûk em bûne depoya kar ji bo wana karê erzan ji bo milletê Tirk. Ji bo ku em ji vîya xelas bibin rêya me yek e. Divê ku em li ser axa xwe em bibin desthilatdar, em bibin dewlet, em xwe îdare bikin. Belê em derbasî mijara di duan dibin. Spas dikim Kek Orhan. Niha mijara didiya Münîr Karaloğlu parêzgarê Amedê parêzerê Amedê ew yani walî Amedê bû em wisa bêjin ev yanê beriya ku were Amedê li Antalyayê walî bû û bi kararnamekî wî dan Amedê lê hûn zanin ku ê ku tên Amedê dibin walî di heman demê da dibin şaredar bi Zembîlê ji jor da ama rasta rast tên dibin şaredarê me jî. Îca vî camerane wexta ku hat Amedê bû şaredar jî di heman demê de ku tedî ji wan re tên Qayûm. Ku bû Qayûm tamamê serokên daîra ku divên daîre başxan. Wan teva ji Antalyayê hanî. Tiştekî xerîb ez wisa bêjim. Ew têr nekir gerînendeyê perwerdeyê, saziya perwerdeyê. Yani Millî Eğitim Müdürlüğü. Wî jî ji Antalyayê hanî. Înca ew ê ku bûye gerînendeyê perwerdehiyê ew jî
جميردين وجا أنطاليا يجبرها جدعب جيجرا يعني وقتا مرم ليد نيره وان جامري هانل ناف جاوه مد نيرن و جلو لبي ولاتي لآمده من برسي كك بدران دوید مردين جيوسا دویجن نوانه جيوسا يعني جلو اب کسین کو نکاربن کسین کو دکاربن بی کاری بکن کسینه yan mesele talane ya çiye em mesele kek bedram em candın işte deste denge kubeke keko dengete dengit diye Dengat kakon. Kako brasti ve mesela cehede ke merad be qay zahmet çi galo heladin vaqta gam li diroka xo o Türkav bindestiya velatê xwe dinerin ev kar tim kirinin dagirkerê me di dîrokê de tim ev kara kirinin û tim li me werê kirinin ya zaten karakterekî dagirkeriyê o bindestiyê jî ew e dagirkerî welatê ku welatî dagirker milletekî dixin bindestê xwe tiştekî jêr dibêjin dibe hûn nikarin xwe îdare bikin hûn ne yani ew tişt bi were tişteyî hûn xwe îdare bikin dibe em we îdare bikin yani em pê dizanin di meselê împeratorluğa jî vaya heye lê di dagirkeriya Kurdistanê de o Tirka de vaya gelek mixabin gelek ji a dagirkerê din bêtir tûştir bêtir xedartir bêtir bêînsanî heye em dinêrin gelek eşîrê gil Bakurê Kurdistanê jî îro navê wan tê gotin û hinek ji wan bûnû Kurd jî ji wan ê Tirkanin ew ê çaxê jî wa walîna ji Tekirdağê hatinin ji Edirnê hatinin ji Stenbolê hatinin ew her ji bajarê din hêla Rojava hatinin ji hêla Tirkiye hatinin Kurdistanê piştî hatin ew nîmeta dînin xistin talan bikin merivê xwe anînin dostê xwe anînin derdorê xwe anînin birastî îro weya tekrar dike gorî me li Bakurê Kurdistanê hele li her sê bajarê mezin bi zorê destdanînê ser berî wan şaredarên berî wan em wan biecibînin neecibînin lê xelkê ew hilbijartibûn ew bi zorê stendiye o dibe merel hember vê zorê bijî wexta gez qaliya vê zorê dikin ne gez şaredarê berên dibên tiştê baş dikirin lê zulm kirin dagirkera bi zulmê stendinin îja wexta tiştekî bi zulmê distîne o hejmendiya wan jî de ji xwe ev welat neyê wan nikare çi jê bibin û karibin çawa bi şexsiyeta civaka vî welatî bilîzin ew ek teqsîr nakin û pê dilîzin tenha ne mal û milk û tiştê wiha talan bikin hişmendiya me jî talan bikin şexsiyeta me jî talan bikin birastî îro tiştê li Amedê tiştê li Diyarbekirê bu tiştê li Wanê û tiştê li Mêrdînê dibe ev hişmendiye hişmendiya dagirkeriyê di naveroka xwe de û li derdora bê naverokê jî talan heye pere heye û ji xwe waliyê Mêrdînê jî ê berî biya em giş pê zanin yani dünyayê jî bihîst bi trilyona pere birin Tedaş müdüriyatî wan wê çaxê hev 2 trilyon pere ji bo gibê berdan pere li xwe dan ew jî wî walî pevre ev kar dikirin ji mamûrê derdora wî bigirin û heta ev xulê anîbûn îro li Mêrdînê li Wanê wereyî hûn karî bipirsin di Diyarbekirê wereyî tenê ê neperwerdê êge ticaretê dike ê doğal gazê dikşîne êge rêçê dike
Eg avetine bana şirkete jiderven şirkete Türkanın ejhela rojavatine gelek ana lukosere ve merdine enek turhanen hatta zabita dakati zabit Türk ne Kürdün ne ahli viranı yani çıkarı be ki karibe müdürek jike vira او müdür icade herim merve khod istiqa jeder dorak jek hatiye juratine wala taki بندستن او سردستن وبشعب ولاتي خلي نانر وحقلين جي لينانر او برا بترسن روجا كي اب ولات او اجدتي واندرك اب ولات نايوان لمخابن بروبلم ما بمرن دبيك ام لخب خدي دركبن ام ذبريني ببينن ام واشتانا ببينن او روجا مش ترى نفيسك هنا بصورة شاندن ازيفيجي بيجم 2 ساله رياك 3 كيلومتر اصناف و 8000 نفوس دوي تاقيديه دنافا شراب واخ زفتاني حري وهذين يجي دنافا اخيدن اب 2 ساله دونك حفتا كتر دهرو بري اسفالت روجا اسفالت كر asfalt nega seri jiveri basi heladin jarji kola kutkir. Ez çuma camwan mugum çuma vardikin do çuma humare nakir ve varnakir kola nizanin kadam zanı şirket zanı. Ez buvar peyvim Amerika sera çara penjra vakateli khotar kir nakir de pera jarji kare khod bom dikir. Naha yak çara mai نايوي معناه حتاني ام بيجن وي شارقه ام دينك لمقابل ام وكا اهلي في ولا تيجي او قص شعب ما هاتي ترسندن ام قص ام خمسار كرنن ام جو خد دور كرنن ام نما خناس تكن يعني دبي ام لو خبر برسن يا شارع ميه فلانا ميه بازار ميه دكان منن إذا لما ورهاتية يعني دمشق ما جيبوية أو خدين الأم لفر ميبان لما تشكوها شكرن دبيك أم في بشكنين يعني خدية فر أمن إيج دستي خل فرابط سرهف أو نامن إجرو رشيدكن أو نامن للشعب مدنيرة وجمرة دبي أمشي دبي نقيوري كل حد جمر كارب بيجهم دروتشينن يعني شو زاربل كشوينا لايبا شوينا تورن امل شعب مدنرن دبهم فنوكن هم دروتشينن قالوا امكانجي جبيا شرمكن يعني دبك ام ومثلا جدي لسرب فكرن ومثلا كنا نروجانيه مثلا كداوي درجه بنقهويه بنقهوي سردستي وبندستي شارع هي أو لوكا مقوشي نهاية معناها حتى جنجن سرخبونه والولات قنابن سردشي تشتي جنبكن هنا كلا كانن يعني بري هرتشتي ددق ام وكا شخصيات كتنفر ام قاربن هيديش خوابكن هيدي داربن وام قاربن بسكنن لخوال لشخصيات خوال لمافي خوال لجواك خوال لباجار خوال لطاقة خوال لولات خوال ام قاربن بهر هاوي خودي دركبن تشتي غزبن قلقن لأزيدا لكم سباس جبوك لك سباس شوية مدن جاني هو قوتيه نيف ساعتين درباس بو كاكورها ويقابي لآمده شاردار آمده سه مهبره سه چار مهبره او دارن کو بنابه پالمیت انسانین به پرانی اقلیما بحرا سپی او دارستانه ایجر رابون لدیاربکر جی وان دارا چاندن لبلي بسبورين وي كاري قوتن حيرا والله ويحشك ببن فلان ببان عيبة
10 milyon liradan wan dara hanên Diyarbekir û di nava 15-20 rojî da tev hişk bûn cardinê car wan makîneya xwe kar şandin û ji binî rakirin. Gelo evana hakikaten nizanbûn ku wê hişk bibe. Ev mesele çi ye li gorî? Li gora min mesela ev e li gorê kanûnê dewletên metîngehkar be jî lazim e li gorê nüfusê Diyarbekir hinekî pere bo bişeynin, bo belediye bişeynin. Dixwazim wî perê ku bişeynin bi awakê dî carê dî vegerînin xwe. Ne ku ji bo ax û erdê Kurdistanê bikarbînin ya jî ji bo milletê Kurd û Kurdistanê bikarbînin. Yani tiştê bin erd dewlemendiyê bin erd bi awekî fermî dikarin bo xwe bibin. Karin li ser ava Kurdistanê bendav çêkin li kareb wekî enerjî bikarbînin û bifroşin vî milletê bifroşin hinekî dî jî. Karin dewlemendiyê bin erd wekî neft, wekî petrol, wekî gazê xwezayî carek dî bi alê xwe vebibin bo berjewendiyê xwe bikarbînin. Feqet di çavê dinyayê de lazim e gorê nüfusê çawa li Edirnê, li İstanbolê, li Enqerê, li Edenê bo şeredariyê pere tişênin li gorê nüfusê, gorê wî nüfusê jî pere bişênin Kurdistanê, bişênin Diyarbekir, Mêrdîn, Wan, Sêrt û Hekariyê wekê dî bajarê dî jî. Feqet ne ku ji bo wî milletê bikarbînin, ji bo berjewendiyê wî milletê bikarbînin, bi awekî dî ew waliyê ku ew bi xwe tayin dikin û ku we eşkere bûye ew waliyê ku tên bi serê xwe jê nayê wekî îdarekî dewletê hineke jî li gel xwe tînin. Çawa ku di berê de Osmanliya waliya dişandin Misrê, dişandin Şamê, dişandin Baxdayê, dişandin Libyayê, tedî heta merbexçiyê xwe jî bi xwe re dibirin. Înca nika jî carek dî vegeriyana sîstemê xwe berê waliya tayin dikin, ew waliyê ku tên jî kesê ku karin bi wan re di berê de şûl kiribin, wan kesa bi xwe re tînin ku carek dîne ew perê ku bo Diyarbekir, Mêrdîn, Wanê tên wan pere bi awekî dî ya bêxin min çengê xwe ya bi awekî dî vegerîn dewletê xwe. Ez wî tiştê fehm dikim, wekî dî tiştekê fehm nakim. Belê gelek spas malata ava. Berê temaşevanên hêja wek ku me godarî jî kir, wisa xaneyê ku kolonyalîzm berdewam e. Waliyên koloniya hebûn berê di dema koloniyên em bêjin kerin da ê İngilîzan da wek waliyê giştî ê Hindistanê yan ê Afrikaya Başûr û wekî dinê. Evana jî wexta ku tên bi wî man û wexta ku tên talan e talan. Tên talan. Bi wî wek bav û kalê xwe. Ez dikarim wî bêjim, ez naxwazim daha zêde pêda herin. Bira temaşevanên me yek jê kek Eyûb e, kek Eyûb bira min ew neke. Nebêje ku Henîfî tirsiya. Mixabin wek bav û kalê xwe eynî tên welatê me û welatê me talan dikin. Bi wî çavî tên wallah divê ku em li xwe mikûr bên û em ji bo xelaskirina welatê xwe em tevgelin. Ez dikarim wî bêjim. Belê em hinekî zûtir herin me hindik maye em nîvê bername xwe temam bikin. Hê me
در مجال او کرد این دیج بگا پیوا ام کرد بپیون هایا وجه هبه لوی گوره تفگرن از و بدم سگناندن جی هایا وجه هبه لدبرا سینور ترکیه و ماشور کردستان دمک دریجه کو PKK و devleta Türk şer dikirin her ku diçû PKK baş te diçû û devleta Türk jî pêş te diçû her carê hinek axa Başûrê Kurdistanê dagirtin îro li hinek ciya behsa 40 kilometreyê dikin û carbicar jî wexta ku PKK baş te jî diçû ku pêşmerge li wan dera bidiyana berî pêşmerga jî û em zanin ku devleta Herêma Başûrê Kurdistanê devleta federal jî ji bo ku bi PKK ra şer nekin çi ji destê wan dihat kirin û heta merdvêqê hêjî dikin ji ber çi ez dibêm merdvêqê hêjî dikin herî dawî do me xeberek reş bihîst 5 pêşmerge şehîd ketin di êrişeke PKK da û 6 jî birîndar bûn ez car din dubare ji malbatên wan ra sersaxî dixwazim xwedê wan bi rehm û kerema xuşar bike ji wan birîndaran ra jî ez şifa xêrê dixwazim îcar di heman demê da wexta ku dewleta Türk jî bûye axê da pêş da diçû hem riyan çê dike rêyên wesayîta hem çi dike baregehên leşkerî ava dike weka ku qet ji wir bernê û weka ku îndek derbûbe axa wan daristanên wirê dibirin û tînin li nav sînorê xwe difroşin Kurda bi wasta hin wan müteahhîdê ku riya wan çê dike belê kek Orhan ji ber ku til Başûrî û haya te ji van bûyeran heye Ewlê ez ê mafê axaftinê bidim te keremke tê çi bêjî Spas kek Hanîfê destpêkê de karim bêjim bi rastî sersaxî ji pêşmergera dixwazim xwe diala wan cinetê xweşa bike û ji bo birîndara jî derbasbûyî dixwazim çêkirina rê birînê dara tiştekî şeklî ye wextê welatekî erdekî neazad be ê ku wî welatê dagir kiribe û îşgal kiribe îdarê xwe empoze kiribe ser wî welatê kare her tiştê pê bike welatekî eger bi serê xwe nîbe we bi xwe îdare neke û dibin zulm û tehdiyê dagerkera de be xwediyê gotina jînîne Rêvîng Herorî heye Rêvîng Herorî nûka endam parlamenterê Kurdistanê ye 2 sal berê serokê rêxirawê mala Mustafa Berzanî bû yani Wexfê Berzanî bû li Dawuk min bi xwe jî wî nas dikim û sohbetekî me jî li gel wî çêbû ev jî 1975 de pêşmerge bû heta bêje îro jî pêşmerge ye û ruhiyetê pêşmerge jî li gel e daxuyanîkî wî çêbû Rêvîng Herorî dibêje peymanê Cezayîr dubare dibe ev fikrekî di nav xelkê Başûrê Kurdistanê de êdî bi cî dibe peymanê Cezayîr dubare dibe peymanê Cezayîr navbeyne Îran û Iraqê de bû bas wisa xuya dike peymanê dubare yê Cezayîr navbeyne Îranê û Tirkiye
وقسمك جي حكومات بغداد جبروية بري خو بدنه اما صالك يا من خريطة بوا نارد و اگر اون کاربن بین سر اکران سروی خريطة هم کارن شروع بکن اوه سور قسم سور دبری اپراسیون داوی دبویا اف قسم پنبجی پشت اپراسیون آخر کوچید با و نکاجی دوام دکا بنره کو چند عرض باشور کردستانه کتیه من کنترول ترکا اوه تی چی معنی زانی؟ اوه تی وی معنی کو ترک هدی خول باشور کردستانه بجی دکن فیلی بجی دکن فقط مخابن ایرو پککا وی ری جوان را خوشت که آوابونه باشور کردستانه لکردستانه هیچ تجاره کی حکومت ترکیه دولت ترکیه قبول نکریه فقط جبرهنکی تشتا نکار بو فیلی مدحله بکه فقط ایرو پککا ری زمین جوان را خوشت که که کارن ایدی فیلی ورن ناو آخا کردستانه بجی ببن و پیش روش ده دبکو ببا مناسبت هنکی تشتا حتی ورن هولیر جی دوگ جی سلیمان جی داگر بکن بله ککورهان مخابن از دوره اینجا بدم کک بدران باشیه که از بنرم وقت مساعد و از جان کک بدران ککورهان دبه اوه هرن حياة سليمان يجي بدي هواي دوام بك قالوا او بككاكو هي لباكور تشدكه او بككا يعني ابشرك والباكور دبا چه انجام جدرتي از دبيزم جار بجار کو گنجن کردا لسربان چیان جیانا خوش دست شهید کردن گلو اب شر جبوی چه دبه سببی وی چیه یان جی از اوها بیجم پککه ببی شر کو بیواته کو دبیجه امی ترکیه دموکراتیزه بکن کو لباکور دمشینه جه دولتا ترک را هنجت در ناخه کو ایریشی روجاوای کردستان و باشوری کردستان که دوی واردات چه بیجی؟ سپاس ماموستا دسری دزوه ویجم سبب وی کاری سبب وی شری دولتن داگر کرد yani eğer velatê me nebin dest ba û ne dagirkerbana û welatê me dagir nekirbana ev şer ji xwe ne çê dibû ne dihat gotin ne îro me ev mijara jî münaqeşe bêguman di serî de dibe em bizanibin ev şer ev zulm ev zahmetî ev her tişt ev mesele dagirkeriyê ne mesele bindestiyê û dibe em tucar dagirkerê xwe ji bîr nek. Ev dibe were bêzanîn, ez wer dibînim wer dizanim. Lê li ser ev çel salê dibe em vê jî ji bîra nekin. Dengete çökek dedim. Deng şarzam kêm. Ledvem vê jî ji bîr nekin. Ev çil salê PKK'yê li ser navê gelê Kurd
سد جار مخابن قاشو بدولتا داگرکر شرد لی هر سال وی گوتیه سالا پیشیامه سالا منو زافره و سرکتنه هر سال لی دیروکا ویر رخستنه ام بنیرن جی سالا 1984 ده دست بشر تکریه هر سال گوتی سالا پیشیامه امه سرکت لی مخابن her büşünde çuyu dagirker peş de çuyu. Ev tere nekire Bakur Kurdistan'e bir tamami ek xarabu, ek çolber bu, ek çolaket bir çolaket. Horte hatın kuştun, gündek xarabun, bajarek xara kirin. Jeberi her tiştici de mejiye Kurda da de mejiye ev dendika gikari bu de berxwabid acıbo berxwadanê bingehek bun ewana tünnekirin, behevi kirin, biçola xistin hapsa û xistin bin arda. Lê ew her serkeftîn. Tu ji wan sewal bike û tu bangê wan bigere binêrin serkeftîn. Bi serketin. Sala pêş de me azad bin. Yani ew her vê dibêjin. Bakurê Kurdistanê gundek jî azad nekirin. Dan pêşya dagirkerê Türka birin Rojavayê Kurdistanê jî birin Başûrê Kurdistanê jî. Ewra jî xistin bin nigê dagirkerê Kurdistanê. Ji xwe Efrînê perîşan kirin. Serêkaniyê girê spî. Berê ji xwe problem bû Ereba di nava xeta Kurdistanê de xetek Erebî çêkiribû. Ji hev qetandibûn. Tirka çû êmayî jî qetandin. Em ê werin ser Efrînê keko. Em ê werin ser Efrînê. Neçe ez xwe ez bê me Başûr. Li Başûr ev ne îroyî keko. Yani îro hinek tiştên gotin dibêjin darê Başûr Kurdistanê têne birîn. Eger ev dar tên birîn gorî nûçeyên têne gotin ji 2018 de hat têne birîn. Baş e dewleta iqtidara Başûrê Kurdistanê li ku bû ev 2 salê giş Kurdar re nabêje ev dar têne birîn û dewleta Tirka dibirû dibe. Hani PKK karê xwe dike, em karê wê fehm dikin. Başûrê Kurdistanê çi dike gelo? Yani Başûrê Kurdistanê ne wê xwediyê gazin av. Cê Birêz Mesrûr Berzanî nege ew ê kuştina pêşmerga ew ê bêje ez şermezar dikim. Mesrûr Berzanî sorumliyê pêşmergayê. Ê zarokê pêşmergayê. Dige bê nehêlim pêşmerge bê kuştin, gebên kuştin jî qesasê wan bigire bîne da bîne cezayê wê çi wê çi heq bike gerek bispêre wir û çi cezayê wan hebe danîn. Lê em dinêrin yani wexta min daxuyanê di nûçê de min daxuyaniya Birêz Mesrûr Berzanî ma bigo gelo ezim ez PKK şermezar dikim ya kuştî qesasa şermezar dikim. Birastî ev cê mixabiye ye divêk em bêjî bibînin lê wekeke Kur'an jî ku piskirêk çi û dizanin mere ne serbixwe be. Eger mere li ser axa xwe nexwediyê serweriya xwe be. Eger mere bi derekevdinê ve girêdayî be ev tim ev tişt wê bên serê me ez dixwazim weke kesekî veya bêjim ev çend sale ji 2023 de em bigirin heta îro demê rê me dayê bu Kurd û Ereb lehev nakir. Demê rê me dayê Bexda tüccar hebûna Kurda hebûna herêma Kurda Kurdistanê tüccar qebûl nekirî. Lê sed car mixabin nêviye Kurda her xwe li wir ya jî berpirsyarê Kurda xeber bi Bexdê dide xwe Bexdê dişîne di qenaeta min de piskirêk ve
Kurd ev nikaribin piye xwe bidin piye hev, nikaribin destê xwe bidin dest Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê û sinifa siyasî eger li wir gorî min xelkê wasîfa xwe kiriye. Wexta ji xelkê hat pirsiya kirin 2017 de xelkê serê sedî nodû sê gotin em serxwebûnê dixwazin. Êgê serxwebûnê naxwazin sinifa siyasî li Başûrê Kurdistanê. Xelk dixwaze, xelkê xwestî, xelkê mor jî îmza xwe jî avîtî binî. Êgê piskirêka derdixe, êgê nahê li ev mesele gi pêş dikeve, keko dengê tê, بله بله yani wek Cemîlî ama نا نا تي دنگێتە تê yani dibe ne gelê Başûrê Kurdistanê sinifa siyaseta Kurdistanê xwe veger li xwe xwedî derkeve li ji 2050 de hetanî niha mada 140 hebû heta îro yek jî ji wê madê pêk netiye lê Başûrê Kurdistanê car car nawêtînê rojevê lêbrastî cî ciddî li ser wê meselê nasekine ez dixwazim bêvêjim. Mesela Durosê roberê bûyerek bû çi bû gelo li Başûrê Kurdistanê êzîdiyek ji Şengalê çûnin li Başûr bicî bûnin agir bi cêwan ket. Gelo çi agir bû? Gelo Kurd pê dizanin kê şewitand? Çima hat şewitandin? Ji we şewitandinê heta îro hinek propandê gelek gelek qirê jî li ser tê kirin, li ser êzîdiya careke din tê kirin. Divê Başûrê Kurdistanê dev ji wê siyaseta qutiya girtî berde. Vebe yani ji beşê dinê re, ji qamoya Kurdistanê re bi rastî divê Başûrî xwe berçavar derbas bikin û dikaribin di siyasetê tiştê wanî dizî wê hebin. Em navê biratûn hebin. wan jî giran e yani em hinekî ew bibin barê wan giran e Ez a xwe divê ez barê wan dizanim. Yani ne gez dibêjim ez weke bedran li malê rûnim û rehetim û ez peyva dikim. Keko barê wan giran e. Lê barê giran jî piştî gituketî bin wî divê tu çareseriya bigerin. Mere gelek jara tişta diceribînim ser nakevin. Lê divê mere biguherin. Mere eynî tiştî dom bike carna jî mere têk derin. Ez dixwazim bêjim yani mesela dara keko mesela dara û birînê yani ji 2018 de dar tê birîn Başûrê Kurdistanê pêşmergê wê iqtîdara wê berpirsyarê wê nizan neş 2018 ye hê derketolê ev karê hê çêbû neş 2018 ye yanlışî keko me tiştê me bihîst yani du de me bihîst ji 2018 de dest bi birîna dara kirin. Yani me wer bihîst karê ne were dixwazim bêvêjim keko yani divê Başûrê jî iqtîdara û Başûrê Kurdistanê bi rastî bi vê siyasetê dom bike tirsê me henin ez me ditirsîne ez jê ditirsim ji vê siyasetê lewra ez destkeftiye Başûrê Kurdistanê weke roniya çavê xwe dibînim destkeftiye xwe dibînim. Mafê me heye ne gezê hemaş xwe re slogana bavîm lê mafê me henin ew birê min in çimkî ew destkeftiyê min in ez hebûna xwe wir dibînim ez mafekî xwe jî dibînim gotinê xwe jî bêjim godar jî dikin ew dizane godar jî nake ez ji wan re çîra nakem xebera nadim tiştekî nabim fikra xwe ji wan re dibêjim mesela PKK de ez bi rastî naxwazim mesela PKK zêde bêjim jî yani em hevalê hevin em fikr û remanê hev tu di wî warî de zanin di mesela PKK jî li Başûrî xwediyê gunehane yani keko ez ew paskarana bêjim gelek spas keko rehan min xeberdana te Kurd da birandin tiştekî ku tu serdabêjî heye
بله او خریطه کدبره دا من نشان دا اگر اون بره خو بدنه هر دو شورش ایلول جی و ای گلان جی لوا منطقه بویا بالصاله صدام بریه صدام پشت صدام بالصاله ایریشه وان چیا کرنا فقط پیشمرگه کاربونا دوا چیا دا بجین بمینن و شر داگرکره خو بکن فقط مخابن او جیه هیلینا برگاه کو پیشمرگت لیدمان خو حمایه دکرن و کارن دوی ده خو تیبگیجن حتی کاربن شر داگرکره خو بکن ایلو او منطقه یک بیک کتیه دست داگرکره ترکا بله بله ویا کارم بیجم اویا بخوشی یاجی لخوش حکومت ارم کردستان ته نه باور ناکم نایجی فقط کارم ویا بیجم سروک حزب باشور کردستان دوی مسئله ده یک دنگ نینن حکومت ارم کردستان دوی مسئله ده یک دنگ نینه کارن هنکا دی تومتبار بکن کارن هنکا به هنکی دی اتهام بکن جبر وی مسئله جی جبر کنه یک دنگن دوی مسئله دا نکارن هلوسته کی جدی جی بگرن فقط مخابن جارک دی مخابن ایرو وکی کو کک بدرانجی گو قاشو هنک جوان کسا کود بیجن هم شر حکومت ترکیه دکن یعنی اگر صد نی بجی د پراتیکه دا لگوره برجواندی دولت ترکات گرن و کارن ببن سببی که دولت ترکا وره ایرو چاره یک ارد آزاد تخبن کنترول خو بله تماشاوانان هیجا از دکارم بیا بیجم یک برینا دارا و هانینا وان علامت طالانه و علامت کو دولت ترک وقتا دکوه وره وک ماینده دکوه جخو سجیلوان جی دوی واری دا براستی لبر چعبای یعنی کتنه کره در بیانه دبی ملت کل بیا باسزان مثلا PKK و شر پیشمرگه که براستی از PKK دوی واری دا شرمزار دکم ابنای قبول کرن دوی کو PKK دمل دست جباشور دره تکاری وان لباشور تنه او دوی کو PKK لباکور جی شر بده سکناندن اب شر هانه ایندی تو تکیوی نمایی ابی شر هانه بتنه د برجواندی داگر کرده از دکارم بیا بیجم ام درباسی مجاره که خویدنه ببین مجاره می چاره ده سر سالا 2018 دا ارتشا ترکیه و هزن عربین تندره و ای بسر ترکیه دا ایکو جوان را دوین ارتشا نتویا سوریه ملیون به هفره اپراسیونه که کرن ترکیه ناوی اپراسیون دانی چقلی زیتونه او افرین به دست خستن جروجه که افرین به دست کتیه حتی ایرو لافرین تالان هیه لافرین انسان تین رواندن دارن زیتوناتین جکوکتین راکرن او تینن ترکیه و دیسا
زيتون عفريني بلسر ام بيجن ماركاين تركا لبياساين دنياي تين فروتان انسان تين رواندن فيديا تخواستن او دبر جكردا تيوالا كرن لغوري او كاكاية سازية كاية سازية قالين دبن خطرية دا لألمانيا سازية كو ساهية ناوي سپوري وانجي سپوركي بوانا دخلتا كمال سيدو دبيجيكو تركيا لعفريني بتنه جسر صدي 25 كردشتيه ادنه تف وره ترک کرنه او دشونا وان داجی وان عربان دینه لوره بجید که دی ساتشتکی بالکش گندکی ازدیا ال عفرینه عربانی نکرنه گند و لگنجی جامعه کی چکرنه بله کک بدران ته جبوی بیانه چیز مرا بیجی تکه کن بنکته باش که براستی امل دولت ترکا خویای دیاره چیه ویا اگه همه نگه سیاسته بکن نگه دناغا سیاسته ده همه کرد به و هایاوی بچک جو کردیاوی هبه دولت تر و ریوبر و داگرکر وین لهمبر کردات چه ده فکره رونی دیار لآسیمان آجی چرا که جبو همه جروس که جبو کردا جتشتکی هره دولت ترکا چشمندیه و ایریشی و چروسکه بکه جبو فمری دولت ترکا یعنی اگر ام بکرتایی و تعریف بکن دولت ترکا لسر تنبونا گل کرد دولت آقا کری وقتی گوتن آپ موساجی جارنا دگو اگر تا خانیه خواه لسر عرصا ما آوا کرب ولا روشا خانیه تا و خراب یعنی ازی بخوازم خراب و بقتینم ایجا دولت ترکا لسر عرصه ملت دن خانیه خواه ولات خواه آوا کری راستی گلکی دن تک برن لمثلا کردا هینا نبریه و دزانه دبی اف کفر جوه بینای و کفر کاری بینا بسر مدوره تم ورد بیش خواه بلکی دو گوتنی خوشی ده حقلی به دو گوتن نادن دو خازم جبا عفرینه چی بویجم هم پی دزانن دولتا ترکا تم دبیجه هبونا کردا لهب ناو تروریزم جیله کرنن هبونا کردا لهر دره لهر بشی لهر دره جبو ما خطره دبی ویا تجاری پیش دنه که او دسر مچب و مال برا و مال امی ویا تک بند دنگم تک کو بله ده مثلا عفرین جیده پشتی او بویرن روجاوای کردستان او ای سوریه قومین ترکی خواسته گوته دبی تشتک بده هوایه جی ده هلوستا امریکان ده وقتانی دهات سوری با آمن گلک و هنک اوروپایا بوی گلک تهلیکه ده ها جوخا جوه ده امله بنرن جوه گاوه و ورده خو هرگه چو بر به او جره دبین آوراسیا یا جی بناوه دن روسیا خو بر به وان ده و خسته و ده هره سببا جی پسکره که مثلا کردایه یعنی دبی امریکان و اروپایی تم دخوازن وقت کلیه وان بو کردا رهیه کاره مثلا کردا جمره ببین پسکره که مزن بری که هینا ند ناف آخا ما ند ناف جمده
li cêdinê jî de em karibin bibin aktör, em karibin müdaxele bikin, em bibin xwediyê peyvê jî li wir. Lê sed car mixabe ewanê li ser navê Kurda derketinin ew PKK de her derê de weke kesê di gundekî di malekê de be û ataxiyê bike. Ataxiyê ji dizê gibê wira ji wî re ataxiyê bike, rê jêrve dike, pêşiya wê xweş dike, rê dideyê, lê gelekî jî weke dijminê wî dizîye, weke ê her mêr ewil hember wî dizî, slogana davî je peyve dixwaze xelkê yani ew qas bi wî havî jî serî dijî 40 sal jî mixabin xelkê Kurd bi wî havî jî gorî mixapandin. Her wê dom dik. Yani divê emin êk dike emin êl hember vî dijminî wedî ji heftê rojî yani xortê Kurd li Efrînê bi rastî jî berxwedanek mezin kirin. Wê nabêjin yani ez nabêm berxwenedan. Lê çer bû du rojekê jî de hate sekinandin û dev jê hate beradan. Ev proje ya qenaeta min nege ne bi xeber werdibû. Nege wê tenê heftê rojî berxweber de o dawiye Murat Karayelan wê dakeve Rojava û ew ê şer bisekinîne û ew ê ji Efrînê hûn dizanin dixwazim nimûnakê vê dostekî minî pedekese di rêveberiya wê de bû Abdurrahman Apo jêr dibêje temama Efrînê hiştin beradan ji dagirkera hiştin lê Abdurrahman Apo di hepsê derxistin bi xwe re birin revandin ew li wira nehişt û bera neda. Na rêxistinek wiha ye ev rêxistin. Dibe em vê rêxistinê jî bi rastî baş bizanibin. Sed car mixabin gorî me gelê Kurd berxwe dide, xortê Kurd berxwe dide, teslîm nebûye. Lê evanê 40 sal ji wan re rêbertiyê û pêşîtiyê dikin. Bi rastî ne mejîd nigê gelê Kurd xortê wan de hiştin, ne serê wan hiştin, ne enerjiya wan hiştin. Bi rastî em di rewşeke xerab denin û civata me anî rewşeke xerab û Efrîn bi destê dagirkera de hate berdan û em giş dibînin bêçawa li ser mal û milkê Kurda li ser ew bab û dêw û xwehê gizarokê wan li wir şehîd bûnin. Dest davîn qîzê wan, dest davîn namûsê wan, dest davîn malê wan, dest davîn milkê wan. Dewleta Tirka jî ji xwe re qulpek pêde kiriye. Çi qas gerî şêwenê Ereba henin li hem komkirinin anîn wira ewana jî merivê xwe dostê xwe ji hêla Ereba tînin li ser mal û milkê Kurda cî dikin. Ew têrê nakeye Keko hinkî Kurd gotinê xwe topî ser hev dawî têrê nake darê wan dibirin zeytûnê wan darê wan têne li Qoserê, li Mêrdînê, li Wêran şarê, li Nisêbînê, li Cizîrê û belkî li hêla Diyarbekirê jî têne firotin ziftanî weke êzing tê firotin. Lê sed carî mixabin vanê li vira wa êzinga tînin Kurdê xwe firoşin û êgil li vira jî dikirin belkî hinek nezanin lê pirê wan jî xwe firoşin ji bo bi sed baqunotî kêmtir dikirin. Sed car min ji wan re got ez çûm ser wa êzingna jî bi şexsê xwe çûm. Çûm çend ca min got ya qurbana we bim. Vana êzingê Efrînê ne ya. Vana dîroka Kurdistanê ne, dîroka Kurd û Kurdan in. Vana xwêdana gelê Kurd tê de ne. Yani va darna nekire tuşkê re dibe sed baqunotê erzan e ew jî ji bira wê dikirin. Qesda min ji vê gotinê çi bû? Dagirkera ne tenê em tirsandinin. Me jî ji mestendiyê û şexsiyeta me jî ji mestendiyê bi rastî jî di ser hinekar ji mestendiyê spas. gelek spas. Belê kek bedran ezanim yani zilmek mezin li wir heye bi rastî. Lê ez dixwazim kek werhan bala te bikişînim ser alêkî dinê.
li gor hin şirovekarên siyasiyê navnetewî jî dibêjin ku mabesta Tirkiye ku êrişê Efrînê û girê spî û serê kaniyê dike û dixwaze ku ew bi xwe jî car dibêjin terör korîdorê. Lê ew dibêjin ku ew korîdora ku dûr da bigîje bera spî û başûr petrol û gaza başûr negîje ser em bêjin bera spî bi wasta bera spî negîje herêmên Rojavayê dinyayê. Divî warî da tê çi bêjî kek Orhan? Kek Hanîfî Bele. berê xwe bidî dîroka Kurdistanê teban vî 100 salê dawî şerê wan û dagirkera yek analîzekî tê kirin. Dibêjin têkçûnê vî şerê sebebî ew e ku Kurd tu rêkî wan ku here behrêtin e. Bi rastî ev sebebekî eşkere ye. û bi rastî yani tiştê ku dihate bergoyê me wan pê agedar dibûn, hinekî proje hebû ku Başûr û Rojava xetekî navbêne wan çêbe û biçe behra spî. Neftê xwe û gazê xwe xwezayî jî bi wî wastê têxin bazarê dunyayê. Di wê de jî herî ciyê nêzik ê behrê Afrîn bû û yani li Afrînê hinekî hêz ya wekî PKK ya jî PYD çî kirin ew zor mühim nîne. Eger Pêxember Aleyhisselam Efendî bi xwe jî li wê bûye carek dî ew firset ew mecalê kete destê Tirka wê wî têk bibirine Afrîn têxine destê xwe û rêya Kurdistanê ku vebe behra spî wê qeta bikirine. Di vê de hiç şikêmtine wekê we jî eşkere kir. Yani Tirk bi xwe dibêjin eger berjewendiyê Kurda li satelaytê li hîvê ve jî eger em karibin em ê biçin wî berjewendiyê li hîvê xirab bikin. Tayyip Erdogan bi xwe eşkere gotiye ew tiştê ku li Başûrê Kurdistanê rû daye ew berjewendiyê ew nîv hikûmetê ku li Başûrê Kurdistanê çêbûye em ê misade nekin ku li Rojavayê Kurdistanê çêbe. Yani gereke mirov di vî çerçevê de li vî meselê binêre. Meselê Tirk ew e, Tirk xwestin ku rêya Başûrê Kurdistanê ya rêya Rojavayê Kurdistanê biçe behra spî qeta bikin. Kurd û qisa ew e. Mesele ew e. Belê. Gelek spas kek Orhan. Belê temaşevanên hêja di vê meselê de meriv dikare bêje ku mesela dewleta Türk wek ku kek Orhan jî anî ziman mesela ku Kurd ku negînin behrê bi awakî din jî meriv dikare bêje ew bavê vî Esadê hanê di dema wî da û beriya wî li wîrê kembera Erebî çêkirin li Rojavayê Kurdistanê. Ereba ji wan çolê jê da hanîn û li Kurdistanê nêzî sînorê Tirkiye bicî kirin wek 10 kilometre ferayî. Tirkiye jî aynî heman tiştî dike. Ew jî kembera Erebî çêdike. Ereba tîne li Rojavayê Kurdistanê bicî dike. Bi rastî ez hêvîdarim ku ew ê Kurd ew ê van plan û projeyên dagirkera têk bibin û bi ser kevin. Ew hêvî bi min re heye. Spas dikim. Em derbasî mijara xwe pênca bibin. Bi rastî em pir dirêj dikin hevalno. Yani li gorî ew ka ku min plan kirbû gereveka vê îndî
ام بگیشتنا مجارا باشی و مد ساعت کو نیوه دا بقدم دا وای ساعت کو 20 دقیقه زیاده قدیایه هی من نیوه مجارا بقدم هی بیا مجوه جاردن از مداخله و نکم هون لخم کور بینو و پر بپیون د سر مها گلانه دا سادات پکر دست به ویدیویا کرد و ویدیویا وچان و ev ویدیو siyaseta Türkiye serobino bir. Barasti serobino bu. Sedat divan evke kuda çi dibêje. Ez ê behsa wî bikim bi çend evka. Behsa di salên notî da cinayetên qisasnediyar dike. Qaşo qisasnediyar. Behsa silahên ku ji El-Nusra'yê û Daişê û filan bêvan ra wan hêzên tundrew ra çûn Sûriye. Behsa wan çekan dike. Dîsa behsa çi dike? Behsa Mehmet Agar dike. Behsa Süleyman Soylu dike. Behsa Zavi Erdoğan dike. Berat Albayrak. Behsa wan û wan qirêjiyê ku ew dikin wana dike. û carnan jî hin pasan pas davêje Erdoğan jî. Yani wekî ku ji Erdoğan ra bêje wala tu min tiştê ku ez ji te dixwazim tu qebûl dikî bike ku tu nakî ez ê di alêhê te de jî bipeyvim. Herî dawî vîdyoya xwe niha îro weşand di vîdyoya nihan da gelek tişt hene lê ez ê bi tenê ê ku Erdoğan alaqadar dike zavê birayê Erdoğan yani Birazyawî ya Birazyawî ya ji Xwarziyawî ez tam nizanim tedî Türk ji hev diyara ji bê yeğenî mêrê Birazyawî ya ji Xwarziyawî mêrê behsa mêrê wê jî dike behsa qirêjiyên wî jî dike û dîsa behsa Sadatê dike Sadat rêxistineke rêxistinek ku dibêje hedefa me em hemû dewletên İslamê parastina wan em pêk bînin ji wek şirketekê ye û perwerdeya silaha dide û perwerdeya kontrgerîlayê dide û her wekî din. Yani Sadat di Sûriye daye, Sadat di Libyayê daye, Sadat belkî di Başûrê Kurdistanê daye, Sadat di Azerbaycanê daye û her wekî. Îca gelo ez ji we bipirsim. Belê kek Orhan ez ê ji te dest pê bikim. Îca dora te. Ti çi dibêjî di vê meselê da? Ev mesela dewleta Kur, mafya, siyaset û medya tevî hev bûye. Ev mesele çi ye? Ti çawa dibînî? Yani devletekî eger di qada navnetewî de bê temsîlkirin ew dewlet bi polîsê xwe eşkere ya jî bi memûrê xwe eşkere naxwaze hinek xerabiya bike. Dewletê Tirkiye yani bi navê şerê Kurd û Tirk ya jî bi navê şerê PKK û hikûmetê Tirkiye ev 40 sala tev digere û bawekî ew ê naxwaze bi eskerê xwe, bi polîsê xwe ya jî bi hinekî mirovê xwe ew bike bi hinekî hêzên nav dewletê de ya jî hinekî hêzekî ku dewlet wan çêkiriye ya jî hinekî ku dewlet wan bi kar tîne di hinek wexta de pêwîstiyê dewletê bi kesa çêdibe wa kesa bi kar tînin çî dikin ew kes Kurda dikujin çî dikin ew kes îro li Rojava bi navê wan kesa
silah difroşin kiye Daişê, kî El-Nusra, kî İŞİD, kî neyarê Kurda ve silah difroşine wan. û wan kesa bo berjewendiyê xwe şexsî û bo berjewendiyê xwe dewletê jî bikartînin. Îro tiştê ku Rûdaye li Tirkiye dijayetiyê wan kesa ye ku derketiye Rojavê. Dijayetiyê kî ye? Dijayetiyê Sedat li gel Mehmet Agar, gel Korkut Eker, li gel Welî Küçük. Evane kî bûn? Ew kes bûn ku 1990 de li hikûmetê de hinekî Wezaretê Navxweyî bûn, hinekî emirberê hêzên hazir ku jêreçevî quwet digotin û bi wastê wan însana hem li nava Tirkiye, li Kurdistana Bakur heta li derve jî wan bikar anîbûn di wextêkena newran de. Wa lê hat ew kes ku digotin êdî hikûmet emin, mademkî hikûmet emin, mademkî em wa tiştê ku hikûmet pêwîstî pê heye em pêk tînin, em karin xwe eşkere bikin ku em bêjin hikûmet emin û li gorî berjewendiyê xwe jî tev bigerin. û hinekî wext jî bi wî avê çêbû, şerê navê wan îro ku derketiye Rojavê Tirkiye. Yani çiya? Sedat Peker dinêre Mehmet Agar bûye xwediye bajarekî bi milyar dolara ku îro nirxê wî xuya dike û kara di wî gundê xwe de riyê trafîkê eroînê ya jî kokaînê bikartîne. Dibêjin kesê dewlemendin, kesê navdarin, kesên bürokratin tevî li wê ne û polîs ya jî em bêjin asayişê hikûmetê nikare nêzîkayî lê bike û li wê ticaretekî mezin dikin, bi wî ticaretê jî karin îşê dewletên pîs jî bikin. Yani dewlet jî bi wî ticaretê pîs, bi wî perê pîs îşê xwe bikartîne. Dijayetiyê îro jî navbênê wan kesa de ye. Dijayetiyê şexsî ye û ew şexs hinekî ji wan dixwazin bibin şerîkê hikûmetê, êdî jî naxwazin wan bikin şerîkê hikûmetê û hindî xurt bûne ku karin tesîrê xwe li hikûmetê bikin ya jî wan baskê ku di navê hikûmetê hene dixwazin pêşeroj de wan bikin îxtîdar. Dijayetiyên nava wan, pîsîtiyên nava wan, vareşanên nava wan îro derketiye holê û bi wan tiştek tê qisekirdin. Yani sebebê vî tiştê jî, sebebê vî tiştê ku îro rû daye ew e neyartiyê Tirkiye li gel Kurda û ji bo ku Kurda têk bibin bi hêzên neasayî, bi hêzên neqanûnî wa hêza bikar anîne û berjewendiyê wan hêza hatiye qadekî wisa ku karin tesîrê xwe li hikûmetê bikin û karin ku serokkomar tawanbar bikin ku mutlaka bê agahiyê serokkomarê Tirkiye jî nav tiştê ku hatine rûdan. Ya karin bibêjim, yani Millî Güvenlik Konseyî ku dibêjin, Konseyê Ewlekariyê Millî hinek tiştê esasî li wê tê biryarstandin û bi hêzê hinekî neqanûnî pêk tînin. Belê, gelek spas. Kekbedran, bi hêzên neqanûnî pêk tînin. Ji wê hevoka Kek Orhan Paşî dora te tê çi beşî di vê meselê de? Deng. Tiştekî zêde li gotina Kek Orhan zêde bikim zêde tune ez ê Kurd bibirim. Lê te noktak dudu dixwazim bêjim di dîrokê de 100 sal e
تمتê gotin dewleta kwîr û nekwîr divê meselê de hinek şikê min henin. Gelo dewleta kwîr heye ya tuneyî wexta ji wan re lazim dibe kwîr û nizm. Yani di wî warî de mixanata min cê münaqeşeyê mere bikin. Yani ez pir zêde bawer nakim ki hinekî din ji dervî vanê xuyanî xwediyê dewletê henin weke dewletê dîrokî ki li ser asasekî ava bû bin û burjûwaziyê wan xwediyê dewletê bin. Li Tirkî qenaeta min de tiştekî wiha tuneyê. Yani şeklê danîna dewleta wan li ser hinek xala hatine adakirin û weya dom ki yek teslîmî yekî dike çû wexta lazim dibe wî rûyê dewletê tînî rojevê gorî wê tevdigere di wî warî de xwe werê difikirim. Dixwazim di vê meselê de tiştekî bêjim. Şikê min vî warî jî henin. Çimkî dibe ya di Osmaniya de çîk bêbextî û çîk fenê wan dawiya wan tuneye di vê meselê jî de ez bişikim weke di 2015 de ew qaşo darba eskerî geçêbû heta niha jî AK Partî û MHP xwe li ser weya xurt kir û li ser iktidara xwe bêtir saxlem kir û bêtir gel dibin destê xwe de hişt û bêtir zor û zulm û zehmetî gelê Kurd kir bi wî havî de ez hinekî şik dikim gelo vaya jî ne ew be ez nabêm ilim ew me yani gelo lîskê li xwe çê nakin ez carna wê difikirim yani ev fikra min e di meselê ez pir nezêde bawerim ge ew ê tiştek ji vê ya derkeve ew ê bêgehcîkî qenaeta min de ew ê disekinim yani ez bi xwe ne wê baweriyê demim quwetek li pişt viyayê û dixwaze vana biqelibîne ya jî iktidarê wergerîne pir baweriyan pê nayê quwetekî karî iktidarê bi wergerînin di hundirê welêt de îro ez nabînim net yani dînek minî werê tuneyê iktidara îro heyî eger bêguherandin konjektора ji derve nekeve dewrê ez nebawerim ev iktidar bête guherandin iktidar kare fen û fital dora xwe çê bike xwe destê xwe hîna xurtir bike ez bi xwe vê meselê piçek jî werdifikirim meselê Amerikan û Ewropa jî serokê nûh Amerikan gehatî serî berîk bê serî ya jî ew rojek hatibûn serî baş bibîrnîn axuyaniyak dabû gotibû em ê iktidara Tirkî nebe quwetê eskerî em ê bi hilbijartinê biguherînin wexta ez li wê jî dinêrim ev tiştekî îro dikevin têne rojevê nikare lê kare xumanyakê xumamê çekê kare şolyakê çekê ge em bêjin hilbijartin çê pê qels bike tiştê wiha kare bibin ez yani nepir di wê bawiyê de min gişerekî di nava vana û Erdogan de ji heyî baweriyak minî were tuneyê. Spas. Belê gelek spas. Niha bi rastî mafya dewlet yani mafya û dewlet dixwazin hevdû bi kar bînin. Yani mafya dewletê bi kar tîne, dewlet mafyayê bi kar tîne vê gavê tevlî hev bûne. û hin tiştên hev dibêjin. Çünkü ji wexta meriv li tarîxa vê dewletê nêre ev dewlet da avakirina asasê vê dewletê da bi xerca wî da ew heye. Hêzên paramilîter hene. Wek êko Ekrem İmamoğlu digo kalkê min ez tornê wî me. Topal Osman. Topal Osman yek numara mervê Mustafa Kemal û ku wî karanî li qarşî Kurda, li qarşî Rûma, li qarşî Ermeniya û paşî wî kuşt.
çima wî kuşt ji hedê xwe der. Wexta ku ê bîna peker jî ji heqê xwe derkevin, ji hedê xwe derkevin, ew wan carna wan ew dikin, wek susurlik. Wek ew ku qaşo qeza bû û nizanim ew emniyet müdürî û wî çetebaşî hatin kuştin. İcat helbet wexta ku ew bi hev kevin ew ê têda karek me jî hebe. Çi ye kara me mesela? Mesela wexta ku ew kê hev tiştên hevî veşartî dibêjin ya basa çekan û şandina El Nusra'yê dikin. El Nusra hêzek ku ji alê temamê dünyayê da heta ji alê dewleta Türk da jî wek hêzek terorîst tê binavkirin. Evyanê dewleta Türk da asla navnetewî da dike tengasiyê. Dîsa merid dikare ya bêje mesela maddeyên hişber açaxçîtiya wî hinek dibêjin ku ew saziya Amerîkayê ye a ku li hember vê maddeyên hişber di nav mücadelê de ye ew sazî dibêjin ku Türkiye kiriye nav dosya xwe. Yani evana jî belkî ew di wî warî da kara wî ji bera hebe. Îca em Kurd em çi bikin? Em Kurd dibe ku em hêzên ku em ji xwe ra dibêjin em Kurdistanî ne. Gerçi li ser Kurdistanî bûnê jî waye em pir li hev nakin. Yani hinek ji me dibêjin kapka pondera te pir bilind e em bi te ra nayên bahev. Êdinê dibe wala hozê te serî wî netûje, ême tûje em nikarin werin bahev. Her yekê tiştekî dibêjin îca dibe ku em li ser bernamekî zelal û Kurd em bêne bahev. Herkes dîsa bîr û baweriya wî ji wî ra. Yani her partî her rêxistin. Lê dibe ku em navendekî xurt ava bikin. Ya em partîkê xurt bikin, em dikaribin em bibin yek partî, ya jî em îndî ittifaq ve cephe ve platform ve çi ve navê wî em tiştekî ava bikin û em li qarşî dagirkerên welatê xwe em hekoşîna azadiya milletê xwe pêş verin. Wezîfa me Kurda ev e. Ez di wê baweriyê de me. Belê em hatin ser mijara xwe şeşa. Tedê me behsa Efrînê kir. Me got ewa dikin li milletê Kurd. Ger ku ne ji Amerîka biya, ger ne ji Amerîka biya. Îro Amûd jî di destê Tirka da bû. Ew ê dêrka hem ku heya dêrka hem ku jî wê biçûna. Ew ê vêga vê Hesekê di destê dewleta Esad da biya. Wallahi ew ê perçê mezin bidiya guhê Kurda. Ew ê mêjiyê wan ji her bela bikin. Îcar ew rêxistinên bi ser PKK va ê li derveyî welat ê li Ewropa li Brükselê xwepêşandanek kirin. Di wê xwepêşandanê da çi gotin ka min ew kê wan gotiye nivîsandiye li baxwe NATO û dewletê Yekbûyiyên Amerîka destê xwe ji Kurdistanê bikişindi. O nizanim bijî serok nizanim kî Türkiye protesto kirin. Gotin ji Rojavayê Kurdistanê derê, ji Başûrê Kurdistanê derê, zanî gelo em dasê li lingê xwe dixin yan diaspora em zanin ku çiqas bike. Yani ew diçin yani çiqas mühim e. Yanlış mı bu? Xurtuna çiqas mühim e. Diaspora xurt a Ermeniyan bu
em dibînin ku Ermenî ji boî ku ew qirkirina Ermeniya ji alê dinyayê de pê naskirin biçin newî dixebitin. Ême jî em diçin ber derê Amerîka, em dibêjin em qebûl nakin ku hûn alî me bikin, em qebûl nakin ku hûn çeka bidin me. û em zanin ku mezlûm Ebdî jî pazder û berê min beyanateke wî xwend digo em naxwazin ku Amerîka ji Sûriyê derê. Belê kek bedra tê çi bêjî? Ne ji bo li hemberî peyva te ez dixwazim tişkî bêjim, birawer nêfam kirin. Ewanê li Brükselê kombûnin ne min. Ez bixwe wek em peyvek wiha naxebitînim dicî jî navînim. Ewin. Ew ne Kurdin. Ew ne temsîlkarê Kurdanin. Ew 40 sal li ser navê Kurda tîcaretê dikin. Ew 40 sal li ser navê Kurdîtiyê têk dibin. Hetanîk em navê mijarê lê nekin, vê merselê lê nekin, em nikarin bikêjin rastiyakê, em nikarin rastiyakê jî bibînin. Ba min karê xwe dikin. Çima karê xwe dikin? Ez wê jî bi çend gotina eger müsaada te hebe ez bêjim fikra xwe. Niha ev camêrina di kampekê de. Bi kîja kampê de ye? Di kampa Çînêya de ye, di a Rûsya de ye, di a İranya de ye, di a Bexdayê de ye, di a Sûrî de ye û müttefikê xwe vana dibînin. Gorî wê tev digerin û xwezayiyê bivê ji bir Amerîkan ji vir her. Ji xwe Bexda divê bir Amerîkan ji vir her. Tirkî divê bir Amerîkan ji vir her. Sûrî divê bir Amerîkan ji vir her. İran divê bir Amerîkan here. Rûs divê bir here. Kesê divê tifaqê de giş divê herin. Ew jî vê herin. Ew di wir denin. Ji wir pêve nikar tev bigerin. Yani bi wir ve girêdayê daxwazek din em ji wan bikin qenaeta min de em xelîtiye dikin. Ama em bêjin gelo em Kurd wek te kerem kir vanêk em dibên Kurdistanî em Kurdistanî li hev dikin, li hev nakin, ji bo çi em li hev nakin, ew mijareke ke münaqeşeyê tiştekî dinê. Lê di qenaeta min de du tişta dixwazim bêjim. Wexta neyarê me re dikeve berîveya me qala ji bo em bêjin dewleta Tirka piskirêk di nav wan de çê dibe, li hev nakin, tev dikevin. Niha neyarê me re ya hemberî me re wexta gipev dikevi mere xurt bi, safê mere xurt bi, mere xwe li hev jidan dibe, mere projê xwe çê kiribin, mere haziriya xwe kar û xebatê kiribe, mere ji wê qelsbûna nava hemberî xwe ya neyarê xwe kar fêdê bibîn. Eger ew tune be, rastî mere nikar fêdê bibînin. Tenê mere gotina dibêje, zamanek tê dewlet tûcarî îflas nakin, dikevin tengaya, dikevin zahmetiya, ew dijberê hemberî wan, muhalefeta hemberî wan gine xurt bi nikare bi ciyê wan teng bike û qirîza wan kûr bike, ew ê qirîza xwe jî bi zamana dondurê demê de karî çareser jî bikin. Piskirêka me Kurdistaniya ev e, dibe em karibin bi şev, bi roj, gavê, saetê em karibin bixebitin vê xetê hem ronî bikin, hem kûr bikin, hem kurt bikin û em bende herî tiştê sivik jî nekevin bi rastî. Yani ji berge em karekî girîng dikin, karekî zehmet dikin, dibe em tiştê sivik jî dikin. Engî acele bike. Wextê me endik ma. Belê ez tu kengî bêjim müdakale bike ez karim bisekînim. Yani wextê me pir hindik ez vî bêjim. Yani ez vê dibêjim ew kesê Brükselê Amerîkan û Ewropaya protesto dike, di kampa gitê de niciyê tê de ne heqlînin, lê dibe em Kurdê netew em ciyê xwe karibe ronî bikin. Ez pir vekîlî dibêm ciyê Kurdê netew tifaqa ku Kurdê netew li Kurdistanê bikin, ciyê wan
به اروپایا رایه به امریکا رایه پر وکری دبم لسر داخواز خود سپاس اجی سپاس دکم بله که کرهان تید به مجاره دا چی بیجی براستی برا yani کرد بیش کرماته بله tiştê ku PKK dike mirov aqil nagîjîne. Yani îro eşkere ye eğer Amerika li rojhilata naverast li Başûrê Kurdistanê nebe, li Iraqê nebe, eger îro rojava nebe, wekî ku te jî kerem kir, belkî herî perçe mezin goyê Kurda wê bimaye. Arab ji alîkî ve, Fars ji alîkî ve û Tirk ji alîkî ve wê goştê Kurda bixwarine. Pas îro hinekî karin derên bibêjin li Brûksel merkezê NATOyê bêjin bila Amerîka û NATO def bibe ji Kurdistana Başûr û Rojava. Yani bi rastî tiştê ku divî meselede bêjim karim têbînîkî bêjim ne ku fikrekî esasî ye ya jî dokûmenter e. Ev salekî nîv 2 sala Amerika li gel Avrupa, Fransa heta Brîtanya û Almanya jî di nav de dixwest ku Kurdê Rojava NKS û PYD ya jî PNK bînin gel hev û du îtifaqê nava wan de çê bikin ku karbin bibin şerîkê îdarê Rojavayê Kurdistanê. Fakat wekî hinekî agahî jî di destê me de ye em zanin ku êko îro hem Rojavayê Kurdistanê bi aglebiyê wî îdare dike PKK'ye û PKK hinekî qismekê wî rîş de ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê werin gel hevûdû û Kurd li Rojavayê Kurdistanê bibin şerîkê îdareyê hevbeş. Mumkin e ku Amerîka belkî wekî dewlet na, wekî hinek endamê xwe û hinekî mirovê xwe şandibe bawan gotibe eger hûn li ser vî rîyê xerab tev bigerin em ê piştgiriyê we nekin, belkî em ê li ziltê we jî hereket bikin. û mumkin e ku ew xwepeşandinê Brûksel sebebê vî tiştê be ku hêja eşkere nebûye. Ev yê têbînîkî ye, yani fikrekî difikirim belkî pêşeroj de ev tişt bê nifsandin jî. Ez texmîn dikim ku tiştekî we hebe. Nexwe wekî dî geleke mirov aqê xwe xwaribe ku dijî Amerîka rabe xwepeşandan bike. Yani di vî babetê de karim hindî tişt bêjim. gelek spas ez dikarim ez jî bi yek hevokekî ez tamam bikim şirobeyên we wezîfa me Kurdên Kurdistanî mixabin dûr da belkî ez û kekê xwe em tam lehev nekin mixabin ew jî Kurdin lê ne Kurdistanî ne bi ser nokeriya hinek dewleta dikin û filan û bêvan. Lê wezîfa me Kurdên Kurdistanî em xurt bibin, em li diasporayê jî xurt bibin û em di asta navnetewî da em dostê xwe zêde bikin û dijminê bikin. Wezîfa me ew e divê ku em ji bo wî bixebitin. Belê Mamosta belê eger misaade ta be dixwazim tiştekî bêjim bi rastî mirov carna aqil nagîjîne fikrê wan. Eger bîrê we bê Daesh nêzê Kelekê bû. Kelek 35 kilometre dûrê Hewlêr e. 1005 kilometre pêşmerge Başûrê Kurdistanê dijî Daişê cephe girt. Şer dikir. Eger bê bîra we hikûmetê Almanya xwest ji bo piştgiriyê Başûrê Kurdistanê ji bo pêşmerge biryarek bide û silahê Mîlanê
کو پێشمەرگە بەکاربینە بدە کوردستانê biryarێکی wê li parlamentoya Almanya bistandiye hinekî PKK'yî çon xol parlamentoyê Almanya zincîr kirin gotin geleke hûn wî silahê nedin pêşmergê Kurdistanê. Mixabin em di wî halê Rastî aqil nagîce şûlewan. Belê. Belê. Hindî kes ancak kare hindî xerabî bike bi Kurdan. Mamosta. Dema me dikdeke ku. Hê dim jarê Ama me gotene kerem ke. Yek hevokek. Heqê te jî yek hevokek. ya karokek ez ê bêjim qesta me ne Kurdin ez nabim zimanê wan ne Kurdin me jiyê xwe xwarî ez bibêm zimanê wan ne Kurd lê hişmendiya wan tu dev ji Kurdistaniyê berde ne a Kurdîtiyê jî qesta me ew e ne ki zimanê wan ne Kurdin belê Kurdin ji Kurdîtiyê tên kesê Kurdin lê bi rastî li hember menfîetê Kurdîtiyê dixebitin qesta me hişmendiya wan e spas Ez ê spas dikim. Belê 100 sal berê roja yekê Hezîranê li eyaleta Oklahomaya Amerîkayê li bajarê Tulsayê di derdora 300 reşik ji alê Ku Klux Klan ew rêxistineke nijadperest li Amerîka wê demê hatin kuştin. Reşik her sal vê bûyerê bibîrtîn. Lêbelê ev bûyer ne di ewkên dewletê da bêjin ewraqên dewletê da cîgir ne di asta hukukî da cîgir weka ku çê nebûne. Çawa ku dewleta Türk weka ku vêga vê li Agriyê li digeliyê Zîlan tiştek çê nebûbe ew jî eynê wisa serê girtibûn. Îca Biden di diye Hezîranê da dîsa bir anîna wanî 100 salî ye. 100 sal qediya bû. Biden çû Tulsayê çû wê meheleya ku lê qetliam çêbûbû çû û çi got ev ne îsyan bû. Dene hinek spî wan nijadperestên spî digotin wan îsyan kir. Ew wisa digotin. Ewî jî got ev ne îsyan bû qetliam bû. İca û dewam kir got tehdîda mezin ne îşîd û El-Qaîde û filan bêvan. Tehdîda mezin nijadperestiya spiyan. Yani terora spiyan. Bi navê terorê binav kir. Belê kek orhan. Wayê kek bedran ket û ji xwe dora te tê çi bêjin. Bawer dikim 100 sal berê hukmraniyê spiya roj bi roj ber bi têkçûyînê nav welatî bû. Bile li Amerîka be, bile li Avrupa be û wekê dî jî eger dîna we bikişîne 3-4 sal berê li Norveçê jî bûyerekî çêbû. Yekê spî gencekî spî bas fikrekî unsurî fikrekî faşîstî bi fikrekî nasyonalîstî mezin bibû. Ço heftê heft kes gencê talebê bakalorye yani lîse kuşt ji ber ku fikrê wan ku digotin hem welatîkî me eger reş be jî eger esmer be jî eger spî be jî eger Afrikayî be jî em ê karibin li gel wan bijîn û fikrekê însanî fikrekî demokratîk em ê karibin wan wekî fikrekî normal perwerde bibin. Li ser wî fikrê têgîştinekê hebû
ew ê faşîst jî karibû biçe li dijî wî fikrê heftê heft însanê genç bikuje. Yani karim bibêjim ev fikir daha zêde li Avrupa jî heye, li Amerîka jî heye. Ince teb'an ev 15-20 saliyê paşî û zêdebarî jî di şerê Daişê de ku karibe mesela li Iraqê, karibe li Somaliyê, karibe li Fasê, karibe li Sûriye, sebebê şer ku bazara însan koçber bûn, çona Avrupa bicî bûn, ew ê kajik yani ew ê faşîst hinekî fikir têgîştine ku ew hatina nanê wan ji wan bistînin, ciyê wan ji wan bistînin, ya jî jiyana wan xirab bikin û ev fikir dibe sebebê wan tişta ku hinekî reşik e, hinekî Afrikayî ye ya jî hinekî nav rojelata navarast karibin ku bikujin ya jî qetliam bikin. Yani ji ber wî yekê dibêje ev tehlîke, ev xeterî ne xeteriyê Daişê ye ya jî IŞİD'ê ye. Ev xeterî xeteriyê spî ye, fikrê spîtî ku tehekkûm bike ser wan fikrê êdî. Yani ser reşika, ser esmera û ya jî ser wan kesê ku şoyê nanê wan parve dike, dibe sebebê wî ku ev tişt li wan bêkirin. Belê. Spas keko wayekek bedran nat. Di ber wî de ez çend gotinan bêjim. Niha ev sîstema demokrasiyê wexta ku sîstem rûnê hinek tiştê pêşketî dertênotê. Çi bû? Biden ji bo ku li qarşî Trump kar bike, alîkara xwe yeka biyanî kir alîkara xwe yeka ku Pakistanî bû, Hindistanî bû, Hindistanî kir û piraniya reşika jî dengê xwe dan Biden. Ev sîstem wexta ku rûnê bi vî awayî û Biden jî îro çû û li ser navê dewletê wek serokê dewletê got ev ya qetliam e. Îja bi rastî di sîstema wan de wexta ku ew bêjin qetliam e, pêra hinek tiştê dijî dike. Vega li Tirkiye jî Erdogan hat ji bo Dêrsim li Dêrsimê qetliam çêbiye û filan û bêvan û lêbelê piştî wî gav nabêt. Yani wexta ku ciddî bin, wexta ku bi rastî jî ji dil û can bêjin ev wisa bû, divê ku ciyê mezelê Şex Saîd Efendî û Seyd Riza jî êşan bide. Yani en hindik Seyd Riza êşan bide. Madem qetliam bû, ew di paşiya wî da çi heye, çi tineye ew jî ew bibiya. Belê, ez dikarim viyanê bêjim di vê meselê de û ez hêvî dikim ku di pêş de em jî leqayî gavên bi vî rengî bên. Sivê Tirk jî rabin bêjin wala me li geliyê zîla Kurda qetil kir, me li Pîranê û çiyayê Bîngolê û Licê me Kurda qetil kir û wan Elî Barûdo û nizanim çîko tev qatil bûn û filan û bêvan. Em hêvî lêbelê zor e. Yani em zanin ku ku ew generalê ku sî û sê gule tedî meşhûr helbestê navê wî generalî li Wanê li ciyê bûyerê li baregehekî leşkerî danî. O dîsa Roboskî hê we do pêr bû hê yani rast di wê warî da tim mehkeme ji xwe ew nebûne. Kesî dernexistine qarşî mehkemê jî. Ji ber wî bi rastî îşê me Kurda zor e.
yani eko muhatabı mene mıxabın xeter em gerel ve gore tefekkür. Beri em wer mijara xoy dawi ve ekek bedran dibêje video naxerte ez nikarim têkirin ekranê em ê her du berdewam bikin ji xwe mijara me paşiye wê rojê miherem înce di televizyonekê da pera ew dikirin bernamekî çêkiribûn di nava bernamê da rojnamewankî jê pirsî got di mesela ku Kurd bi zimanê Kurdî bi zimanê dayîkê perwerde bibin tu çi difikirî? Ew jî bersîv da got Kurdî ne li gorî pedagojî. Vêgavê medî berê arınc gotibû ku Kurdî ne zimanê zanistiyê ye. Dilin dilî değil. O em bêjin eko ew miherem înce ku Kurda jî dengê xwe danê. Yani hinek Kurd bi rastî bi serpereştiya HDP'yan gotin bira Erdoğan nebe kî dibe bira bibe raya xwe dan dengê xwe dan wî miheremî jî îcar abê miherem em bêjin Kılıçdaroğlu vêgavê jî çavê wî lê önlük alıxike û bêje Türk'üm doğruyum çalışkan. Ew ê çawa beş halê me bana? Ebana kaşo sosyal demokratê Türkan e. Belê. Mamosta geleke em tiştekî baş bibînin. Devletê dagirker ê di îdareyê wî de cî digirin ya jî di îdareyê de cî negirin jî. Baz twazî bêje bila rast bin yani savcî, twazî bêjin çep solcî, twazî bêjin sistemekî şeriatî yani şeriat sistemî. Twazî bile liberal be. Kî dibe bile be? Tiştekî eger bercewendiyê Kurdistanê de be, Kurda de be, ew tevî dibin yek. Dibin yek dest, yek helwest. Berûya wê, yani miherem înce kare bêje yani zemankî pedagojiyê nîne. Yani aslında ew hastê xwe de vî dibêje. Yani dibêje ew ne layıqê zimanekî ne heta pê perwerde bibin. Zimanekî Tirkî heye bile pê fêr bibin. Eger dibe zimanê bi zimanê xwe perwerde bibin tenê wêkaribin li Hekariyê wezîfe bibînin. Zanî? Inca ew bi xwe jî ne şarezeyê vî tiştê ku pê qise dike. Ew bi xwe jî mamostê fizîkê ye û di vî ilmê de jî tu zanistiyê wî tune, tu xebatê wî jî tune. Yani yekî jê pirsiye ew jî xwe mecbûr dîtiye cewabê bide. Cewab jî ê di mejiyê wî de çî bûye wî gotiye. Ya bi ser me bikeve geleke em jî ew çawa berjewendiyê wan helwestê wan diş Kurdayek be Kurd jî geleke di vî meselê de yek helwest bin û vî helwestê xwe jî bêjin fikrê wan bi fikrekî zanistî yani bilimsel pûç bikin. Îro li Başûrê Kurdistanê em karin bêjin 20-25 heb zanko hene û ew 20-25 heb zankoyê Başûrê Kurdistanê jî bi zimanê Kurdî perwerde dibe. Yani ev eşkere ye û dunya tevî wî dibîne. Dibe ku miherem înce kor be.
یا جی ناخوازه ببینه فقط گلک ام بیجن و تیخن چاوان بیجن کوه لباشور کردستانه 20-25 هب زانکو هیا و به زمان کردی پرورده دبه اگر زمان کی پداگوکی نی بویا و چاوا پرورده بویا بله از دخوازم اجی چند گوتنا بیجم نها محرم اینجا قایده کو تگو برای عزیز های اویج مثلا تنه کرد 400 سال بره به زمان خود پرورده بود لی ترکیه 100 سالی وان زوری زمان ترکی و پرورده 100 سال belki برا 105 سال به قدیمه لی کرد 400 سال بریجی لکردستان لولات خود به زمان خود پرورده بود دوان جیکو درس فقیات دان مدرسه وان مدرسه مدرسه سوردا کردا به کردی و به عربی درس دیدید نه به عربی بتنه بود به کردی و عربی ایرو لترکیه 7-8 üniversite da beşa Kürdi heye beşen Kürdi heye u teda akademisyen hene u ders dedin prof hene yani bina Profesör Abdullah Kıran heye muşe mamoste malsanı jeyele artukliye yani aybu şer nakel nav çare me Kürda dine rav ovantışlar براستی شرمه و گویا کو سروک پارتیه که و قاشو نزانم 30 میلیون جی دنگ گرفته بود ایجا به ما بسته از دخوازم بانگ یکی بکن او تدی لیتراتورا ما çapan ekebinde kurtarılmış bölgeler hep. Heremin parastigarları, heremin rızgarkili. Ez diveyim, zamanımet xateriye daye, dibin erişe daye, li em malin xwe bikin heremin parasti. Em di malin xwe da bi Kurdî bipeyivin. Ew yek. Dîsa bi vê wastayê ez bang li hemû biraderên xwe dikim we îmza kir ve têr nakim der û dora xwe jî ev kampanyaya ku ji bo zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û bibe zimanê perwerdeyê berdewam e beşdarî vê kampanyayê bibin mil bidin vê kampanyayê û em Kurd em gavekî babêjin binêrin وقتا کو ام دوی واریدا سرکفتنه کی به دست بخن از باورم اویده هلا مورال داجی لسر ملت کرد و اواکی ارینی تاثیر کشان بده بله ما جبرکو ما زمان خو گلک در باس کرد و 10 ساعت و 10 دقیقه دیا گلک زیده مخابن امی نکاربن ایندی پرس هبنجی امی برسیف بدن از ناخوازم نهقی لهوالین رجیه جی بکن و لتماشاوانان جی بکن جبروی ام لبری هاتن داویا برنامه خو بمینن دخیر و خوشیه دا گلی تماشاوانان و جهوالین رجیه راجی از گلک سپاس دکن که قرآن گوتنه تایی داوی سپاس کم با وی برنامه هیوی دکم که سرکفتی بن و هیوی دکم که زاروک کرد بخواندن خو ببیر و باوری خو و بتگیشتن خو ایوه که محرم اینجا شرمزار بکن و یکی وکیوی جارک دی در نه نبیجه اول زمانه که پداگوژی نینا زمانه که زانستی نینا
bi zanebûnê xwe, bi xwendinê xwe wan şermezar bikin. Belê gelek spas birayê hêja û spas çarpel medya û spas temaşevanên hêja bibînin xêr û xweşiyê da şer baş. Xwe hafiz.